Apê Ahmed û Xaltiya Şirîn me ezimandin. Bi rastî jî me gelekî xweşik ezimandin. Me taştiya xwe jî di vê derê xwar. Em gelekî ji wan spas dikin. Dîsa ez dixwazim li ser gund û ser vê vegera gund çend gotinan bikim. Me got bi destpêka pêvajoya çareseriyê gelek gundî vegeriyan. Niha jî nêzî 2000 kes serî li Walîtiya Şirnexê danin ji bo ku vegerin û bi kurtasî tiştê ku niha li ser gundê Bana û vegera gund em bêjin ev in Mehmet. Belê mela Temel payîtext Enqerê tenê hişt li wê deverê li Şirnexê digere ez bawer dikim nanê tenûrî jî dani ber te em behsa wê dikin tu nanê tenûrî dixwe em gelekî spas dikin ji mêvanê te re û ji bo ezimandina wan jî. Belê temaşevanên ezîz hevala me Melahat li Şirnexê bû, bû mêvanê malbatekê piştî vegera gund piştî pêvajoya çareseriyê. Gundî niha malên xwe temîr dikin, dibistan mektebên nû ji bo wan tê çêkirin, zarokên wan wê êdî wek berê li şûnewarê bav û kalê xwe perwerde bibin. Nûçeyên herêmê em berdewam bikin piştî vê xebera xweş bi xeberek nexweş em berdewam bikin li Qersê du kom beziyan hevdu pevçûneke çekdarî qewimî di wê pevçûnê de 13 kes birîndar bû. Bûyer pêr piştî qezayek trafîkê li dest pê kir û piştî vê yekê dibêjin çar otomobîl xisar dîtin, 13 kes birîndar bûn, 16 kes di encama bûyeran de hatin desteserkirin. Piştî qezaya trafîkê kom beziyan hevdu ewil pên û şeqaman beziyan hevdu dû re jî pev çûn. Nêzî 100 polîs bi zorê ev kom ji hevdu cihê kirin. 10 kes bi sivikî birîndar bû û 10 kesên din jî hatin binçavkirin. Do serê sibê ji wan pênc kes serbest hatin berdan, pênc kes jî hîna jî îfadeya wan berdewam dike, lewra piştî îfadeyê wê sewqî dadgehê bê kirin. Do jî dîsa li Qersê pevçûnek din hebû, ew jî li pazara heywanan qewimî û li nav bajêr berdewam kir. Do serê sibê li bazara heywanan pevçûneke qewimî, hîna sedema wê nayê zanîn û her du alî ji hevdu hatin cê kirin, lê belê saetên navê rê nava rojê de nav bajêr dîsa bi hev ketin. Vê carê bi tivingên nêçirê beziyan hevdu demançe li hevdu teqandin û sê kes birîndar bûn û dibêjin çar otomobîl jî xisar dîtin ew kesên birîndar rakirin nexweşxaneyê. Şeş kesên ku destê wan de tiving û demançe jî hebûn ji aliyê polîsan hatin binçavkirin. Belê bînerên ezîz qaçaxçitiya ku li aliyê binxetê berve Tirkiye tê kirin her roj rojeva me de yê wekî tê zanîn çend roj berî niha li wê derê qaçaxçitiyek hatibû kirin. Qaçaxçî dema esker dîtin ji bo ku xwe bi xelasê bixin bermîlên mazotoyê agir berdabûnê di encama vê yekê de ji eskeran yek Saddam Kalın Dodak birîndar bûbû li Enqerê 21 roj berî niha ji bo tedawî bikin girtibûn bin tedawiyê. Lê belê ji wî eskerî Saddam mixabin xeberek nebaş hat, dibêjin do jiyana xwe ji dest da li nexweşxaneyê li welatê xwe li Mûşê li Korkuta Mûşê hate veşartin. 10 kesên komê qaçaxçî û esker hatibûn hemberî hev, qaçaxçî ji bo ku xwe bi xelasê bixin agir berdabûn bîdona di encama vê yekê de esker Saddam Kalın Dodakê Mûşî birîndar bibû, do jî firoka eskerî anîn welatê wî. Tîla Mûşê li wê derê hate veşartin, 21 roje hate tedawîkirin, ewil di goristanê de helalî ji malbata wî hate xwestin, dibêjin lawê apê wî jî di qezayek trafîkê de hefteya çûyî jiyana xwe ji dest dabû, niha Cüneyt Yavuz lawê apê Saddam Kalın Dodak û ew li tenişta hevdu radizên merasîmeke eskerî li gundê Korkuta Mûşê hate veşartin. Ev jî di walîtiya Mûşê jî waliyê Mûşê Hüseyin Göktürk jîgirê waliyê Mûşê jî di wê deverê de cî girt gelek eskerên payebilind jî dîsa di vê cenazeyê Saddam Kalın Dodak de ji Korkuta Mûşê ciyê xwe girtin. Bilê li mêja cenazeya wî hate kirin û merasîmeke eskerî hate verekirin li goristanê hate veşartin Saddam Kalın Dodak 21 roja hatibû dermankirin. Salî bû ta ji xwe çû eskerî ma bû du mehî qedga ku tezkere bisînê. Di nûbetê de kaçankî bî agê girtî şewitandine. 20 roje jî 22 roje xestê daye. Qaçaxçiyan wisa kiriye? Qaçaxçiyan wisa kiriye. Barkelek nöbetê dabî? Nöbetê dabiye ew bi hevalê xwe hevalê xwe xilas kirine ew maye. 22 roje jî di Enqerê di xestexanê daye. Heşt heb jî birayê duyê hene bi qîzokar. Eva sê hebê me wiha şehîd ketin. Yalnız em dixwazin ku dewlet li wê heqê pirs ke ka kî evî tiştê îşê kiriye. Ev miletê hanê temamê akê re belkî ji re diaçî bin belkî heqê wan li erdê nemîne înşallah. Em evî dixwazin di qaçaxçî bûn wiha kirin. Evan qaçaxçiyan ê rêyan mesela miletê esker çine rêyan xweyî dikin ew jî radibin wiha çêdibe wiha lê din eskerî maf dikin. Belê. Belê piştî vê xebera dilsoj em bi rûdanên trafîkê dewam bikin. Berê me bîra we xistibû 4 mîlyon karkerên demsalî li seranserî welêt ji bo ku jiyana xwe berdewam bikin ji bo ku debara malbata xwe bikin belav bûn û wekî tê zanîn do li Mêrsînê qezayek li serê wan qewimî xwestin ku ji çivanekê biftilin erebe gindirî newalê di encama vê yekê de di qezayê de Kesekî karkerek demsalî û mir û 26 kes jî birîndar bû. Ev qeza li gundê Resûl Aslanê girêdayî Mersînê pêk hat. Ji nav bexçê şeftaliya derketin, vedigeriyan malê xwe û dibêjin ajotvanê wesayîtê bêehliyet bû. Ji ber vê yekê nikarîbû ji çivanekê biftili. Ew otomobîla ew mînîbîsa ku niha dibînin gindirî Newalê piştî ku teqla avêt hat vê rewşê. 26 kesên ku di vê minîbîsê de bûn birîndar bûn, kesek jî jiyana xwe ji dest da. Ev qeza do piştî nîro saet sisiye û nîva nêzî gundê Resûl Aslanê pêk hat. Gund karkerên demsalî ji nav erdên şeftaliyan vedigeriyan vedigeriyan malê xwe, lê belê dibêjin ajotvanê wesayîtê bêehliyet bû. Di vê qezayê de kesê ku mir jî bavê ajotvan bû. Ev jî hûrgiliyek balkêş e derheqê vê qezayê de. 26 kesên birîndar nexweşxaneyên cûr bi cûr ên Mêrsînê hatin rakirin û niha jî dermankirina wan berdewam dikin. Arkadaşlar çekim yok, çekim yok. Arkadaşlar çekim yok, tamam. Arkadaşlar. Aferin sana, çok güzel. Bitti bu iş. Tamam. Belê temaşevan neja karkerên demsalî jî ew rûdana trafîkê serê wan Mêrsînê qewimî û 26 kes birîndar bûn ji ber ku dibêjin ajotvan bêheliyet bû ev îdia di rojevê de yê bi rastî jî gelek xeberên me jî hebûn xeynî vê yekê lê belê saet heşt û nîva me dest pê kir temaşevan nezîz beramberiya me saet û çarikekê berdewam kir hevala me ne li vê derê ye ez tikî tenê mabûm lê belê li Şirneqê mêvandariyek baş hezimandinek mezûvantiyek pir baş lê hate kirin em Qala taştêyê dikin, lê belê hevala me taştêya xwe xwar, heya sibêhê xêr û xweşiyê de bimînin xeberên.